Heta roja îro tevî ku 10 sal di ser aloziya li Sûriyeyê re derbas dibe, lê hê jî hikûmeta Şamê xwe weke tekane hêza siyasî leşkerî yê herî bi bandor li ser erdê dide nîşandan û bi çavê ku ev opozisyona heyî li ser erdê weke kes in ne hêz in ku xwedî projeyên bi bandor û xwedî riyên çareseriyê ne li van hêzên opozisyonê dinêhêre. Ji lewra jî heta niha ti qebûlkirin an ku danûstandinên fermî bi van aliyan re bi awayekî ku bigihîjin encamekî çareseriyê bi wan re nehatiye kirin. Lê hêzên opozisyonê ji aliyê xwe ve her gav di nava liv û tevgerê de ne ku îspat xwe îspat bikin ku ew hêzên sereke ne û di destê wan de jî rêyên çareseriya aloziya li Sûriyê hene, gavên û hewldanên bi vî rengî davêjin. Mesele Meclîsa Sûriyeya Demokratîk jî însiyatîva vê yekê dike. Ew hewl dide jî di vê di va dema dawî de ku kongreyeke netewî ya ji bo hemû hêzên opozîsyon û kesayetên opozîsyonê yên demokrat di bin sîwaneke giştî de hembêz bike, xebat ji bona vê gavê davêje. Ev xebat gihiştine çi astê? Her wiha dê çiqas rol di çareserkirina aloziya li Sûriyê bilîze? Em ê îro vê mijarê bi taybet di riya bernameya Rava li ser ekrana Rojava TV bi we re parve bikin temaşevanên me. Silavên me ji bernameya Rave di ji we re hene. Ev mijar jî dê li gel mîvanên me hem li stûdyo hem jî li ser riya Skypeê ku mîvanê me yê li stûdyo Rêzdar Mihemed Mihemed Ebbas Sekreterê Giştî yê Partiya Kombûna Netewî ya Kurdistanê ye. Her wiha mîvanê me yê li ser riya Skypeê jî Rêzdar Sîhanok Dîba Nûnerê Meclîsa Sûriyeya Demokratîk ji Misrê ye. Bi me re hazir e, em ê mijara xwe jî li gel van her du mîvanên xwe binirxînin. Temaşevanên me berê ku em dest bi nirxandin û ravakirina vê mijarê bigirin, em bi hev re biçin vê dosyeyê. Krîza Sûriyê ku ev nêzî 10 sal in rû dide, roj bi roj kûrtir dibe. Tevî ku hemû aliyên siyasî yên li Sûriyê jî xwe wekî hêza çareseriyê didin nîşandan, lê heta niha tu encamên berbiçav nehatine bidestxistin. Berovajî wê, tiştê ku xuya dike, her kes difikire ku çawa berjewendiyê xwe pêk bîne. Ev jî li ser hesabê xwîna gelê Sûriyê ye. Ji bo çareseriya aloziyan, Meclisa Sûriyeya Demokratîk ku hêza siyasî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye, dest bi xebatên çareseriyê kir. Ew amadekariya lidarxistina kongreyeke neteweyî dike. Tê gotin ku ev kongre jî dê bi beşdariya kesayet û hêzên siyasî yên opozisyona Sûriyê birêve biçe. Ev yek jî bi armanca yekkirina hemû hêzên opozisyonê yên Sûriyê yên demokrat e. Mesedê ji bo pêkanîna vê armancê xwe gihand gelek aliyan û gelek xebat jî daye meşandin û hîna jî ev xebat didomîne. Di vê dema dawiyê de jî behsa hevdîtinên nû yên di navbera Mesedê û Desteya Tensîqa Neteweyî ya Hêzên Guhertina Demokrat tê kirin ku tê payîn piştî bi dawîbûna diyalog û danûstandinên di navbera wan de û eger ku Lihevkirineke hevbeş di navbera her du aliyan de çêbûn, dê peymaneke weke Peymana Lihevkirina Mesedê û Partiya Îradeya Gelerî were îmzekirin. Lewra hebûna hêzeke opozisyonê li ser asta Sûriyê dê rewşa herêmê bi giştî çawa biguherîne, ev pirsa ku xwe dide der. Belê temaşevanên me piştî ku me li dosyeya xwe temaşe kir û çarçoveya giştî ya mijara ku em hîro di xeleka xwe de bigirine dest, em ê dest bi nîqaşa xwe bikin û yekser berê xwe bidin li Misirê li gel Rêzdar Sîhanok Dîba nûnerê Meclîsa Sûriyeya Demokratîk li Misirê ku tu bi me re hazirî. Di serî de şeva te xweş be Rêzdar Sîhanok. Şeva we jî xweş bê, şeva hemû temaşevanê Rojava û her wisa mêvanê we silav bû wî jî. Belê gelek spas. Em careke din diriya we re dixwazin bînin bîra temaşevanan ango bi awayekî berfireh hûn karibin bi me re parve bikin bê ka ev kongreya ku tê behskirin dê bi çi armancê be rêzdar Sîhanok? Yanî wekî nerîn û xwestek bû vî kongrî ev ne tiştekî nûjen e. Yek ji xalên sereke ku Meclisa Sûriya Demokratîk ser hatiye avakirin pêşxistina prosesa diyaloga Sûrî-Sûrî di navbera hêzên nîştimanî demokrat, hêzên Ku bi baweriya we bi çareseriya pirsgirêka siyasî yan jî çareseriya bû çareseriya siyasî bû pirsgirêka Sûriyeyê di roja Mesedê hatiye damezrandin di çileyê 2015 hetanî îro roj. Nexasim piştî mutemerê siyem ê Meclisa Sûriyeyê Demokratîk Hin xalên sereke jê derketin, biryarên sereke û stratejîya xwe careke dî destnîşan kir û ev mesela diyaloga Sûrî-Sûrî li pêş xist. Ji bo newlo jî tê bîra her kesî li Eyn Îsayê, li Eyn Îsayê ku îro roj tê hewldanên dagirkeriyê, hewldanên dorpêçkirinê ji milê Tirka ve, ji milê Hêzên reş ve ji milê kî hêzên ku bi baweriya wê bi çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê li ser esasê wê siyasî nayê, îro dixwaze wê jî vê mintiqê jî vê herêmê jî dagir bike. Li vê herêmê di kongrê sereke çêbûn û di daxuyanînê daxuyayîn jê derketin bi encam bûn ser vî esasî. Piştî wê jî Bi çend meha bi demekî kongrek li Kobanê jî çêbû û eynen wisa jî piştî wê jî şeş kongre li Ewropa jî çêbûn. Li ser wî esasî komîtek hate avakirin. Ev komîte ji bona damezrandina kongrekî bû hêzên sereke, hêzên ê opozisyona Sûriyeyê ku baweriya we Bi biriyên siyasî, biriyên diyalogê, biriyên tefawudî li ser esasê guhertina guhertina di Sûrî de çêbibe, guhertinekî û veguherînekî demokratîk li ser esasê Sûriyekî navendî, Sûriyekî nenavendî demokratîk di şêwazê xweseriya demokratî de. Hewldan ev komîte karê xwe dike. Gorî zanyarên me ev komîte hetanî astekî karên li pêşiya xwe qedandine û em bawer dikin ev havîna li pêşiya me ê kongrek bi vî rengî were darxistin. Baş e, yanî em dikarin wisa fêm bikin Rêzdar Sîhanok, ev kongreya ku bê lidarxistin di encama xebatên we yên berê de ne û li gorî daxwazên kes û aliyên ku di şeş kongreyên berê de ku we behs kirine hazir bûne ev daxwaz kirine, li gor vê jî mesele dibe bersîv ji îro ji bi kongreyeke bi vî rengî. Şeş kongre an şeş rûniştin, civîn, li Ewropa çêbûne, berî wê jî sê li herêmên rizgarkirî ji desthilatdariyê ji terorê, herêmên xweseriyên xweseriya demokratî ev ew çêbûye ev yek a di dua jî bersivekî nîştimanî ye bersivekî exlaqî ye li ser ku tim û tim dûrxistin dûrxistina Meclisa Sûriyeyê Demokratî dûrxistina Rêveberiya Xweser Ji prosesa û civînên ê girêdayî bi Sûrî ve nîzîkbûna me ne ser esasekî întîqamî bû, nîzîkbûna me li ser esasekî ku em hemû gelên û pêkhatiyên Sûriyeyê biparêzin û em îde riya çareseriyê bidine pêş. Ji ber ku ev alavên hatiye hatiye bikaranîn ji ji milê navbera di kevana de opozisyona Sûrî yan jî di milê rejîmê de, Ev bersiv neda bû terefek kûrkirina aloziyê. Îro Meclisa Sûriya Demokratî hazir e ku bersivekî û serkêşiya û serpereştiya guhertin û veguherîna demokratîk li temamê Sûriyeyê çêbibe. Belê Rêzdar Sîhanok. Rêzdar Mihemed em werin gel we. Em serê de bi xêratina we jî dikin, em dibêjin hûn bi xêratine. Car em dixwazin ji we nas bikin bê ka bingeha gavekî wiha ji kur dest pê kir? Yek jê yek jê ez spasiya vê qenatê dikim ji mêvandariya me re û em dixwazin qelewatê me yî fedaî ê me yî kurdî zêdetê zêdeyî wilo çê bibin. Ew delîlê pêşketina me ye û delîlê nû demokratiyeta me û em karibin wet'ê xwe tê de hilwejêrin. Fe mesele bi nisbet mewdû'ê vî kongirê hey got em dixwazin tê de ava bikin çareserî kêm ji wet'ê Sûrî re em pêk bînin. Ez dibêm yanî em sebaq bûn îdara me yî zatî ya xweseriya me yî demokratî li pêşiya alemê tevî meşarî'ê teswiyê teqdîm kirin yanî ew meşarî'ê teswiyê ew derman bû ji mualeca hundirwê Sûrî de ji bîdayeta ehdasa û di Di nîvê ehdasa de û di taliya ku îro em tê de em em tê de mijar dikin. Yek jê îdara me zatî, xweseriya me demokratî ewel meşrû qediman. Yek jê ban Sûnî Sûrî kir inu şer, kuştin, muwaciha milet Ne ne esas ji helê re ye, ne hele ji wed'ê Sûrî re. Fe enzîmê diktatorî û îstibdadî tim muwaceha miletê xwe dikin bi girtinê û kuştinê û bi rêxistinê. Fe Sûrî sebebê va mesaila timamî bû heta weke îro nikarîbû muwaceha milet bike û karîbû kongirekî ava bike û milet lê bidê hevdu û çareserîkê ji wed'ê Sûrî re bimînê. Tevî ku îdara me yî xweseriya me yî demokratî ew hilûl qedimandin. Qedimandin û em kongrekî netewî em çê bikin etrafê Sûrî timam em tê de bicivin û di hundirwê Sûrî de mesela belkî Bişar el Esed ditirsiye ji avêtina xwe me di wî wextî de me îlan kir me da xuyakirin jî ino ne hema me em Bişar bidin alî hema me em çareserîkê ji wed'ê Sûrî re em bimînin ji kuştinê û ji teqsîmê em xilas bikin û ji dagirkeriyê ev dagirkeriya ku vê dawî em gihandine wêna Tirk ketina Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî û ketina Tel Abyad û muhawelatê wana gelek bûn û kuştin gelek di hundirê Sûrî de kirin. Fe mesela nû ji Sûriye heta weke îro û xweseriya me demokratî, dara me zatî gelek berxwedanî kir di nahiya nûkarê vê çareserîkê bibînê. Ma meşrû ji Rûsa re qedimand, ji Amerîkiya re, ji cemî dewletê Ku tilhê wana di wed'ê Sûrî de hebû. Me qedimand ji cebehatê ku vê telî hatin şekilandin weke li Meclis el Wetenî Sûrî, piştî wêne Îtîlaf el Wetenî Sûrî çêbû, di pey wêne re ev cebehatê di hundir û de heta weke îro kesî ti meşrû bi qasî me teqdîm nekiriye ji çareseriya wed'ê Sûrî re. Timam heyî ji canibekî ve dihatiye de. Yê nîzam bi xwe dihatî heta weke îro hedefa nîzam ji parçebûna Sûriya. Ji ber heta weke îro îstîcabe nekiriye ji metalîbê miletê Sûrî re heger Kurd, heke Ereb, heke Xiristiyan, heger demokratiyet bi hezafîrê xwe di hindêwirê Sûrî de ew hikûmeta Sûrî nêzîk wê re nebûya. Bi çi hicetê van nêzîkatiyan raber dikin? Bi hiceta ji ber ku hilûl cem nînin. Heta weke îro çareserî ne destê nîzama Sûrî de ye. Çareserî ke hebe dewletê ku ketine meydanê de îro ew bêhtir hukm li çareseriyê dikin heger bixwazin bikin. Yek jê îro Rûs in, Amerîkî ne, Tirka xwe avêtiye meydanê, dagirkerî kirin û bêvda xwe kirin ewdaê Sûrî tevî ku duweliyê ne ji heqê wê bû. Lê mixabin ti dewra Umemul Mutehîde nemaye. Ti dewra munezematê duwelî nemaye, ti dewra hiqûq weke dibê licanê hiqûqil însan alemiyen û daxiliyen nemaye. Dewra munezematê û ê ê duwelî û arafê duwelî ti dewra wana nemaye. Ji ber wilo îro Tirk teserûfatê ku dikin, îhtîlalatê ku dikin, deverê ku dikevinê, kuştina ku dikinê de Rûs kezalîkel emir tenê heta weke îro belkî Trump leyîstkin kirin bi tevî ku ew nav meşarî'ê xwe û tewecuhatê xwe çûn îro hêviyê me bi Joe Biden heye ku karibe Bê çareserîkê alîkar bê bi me re û meşrûeyê ku Mesedê qedimandiye dixwaze îro çareserîkê ji wed'ê Sûrî re bibîne û Sûrî ji teqsîmê xilas bike, ji dagirkeriyê xilas bike. Divê ev ecanib weke Tirka divê ji Sûrî derkevin. Bi çi heqê ketine Sûrî de, erdê Sûrî dagirker kirina? Yanî hûn jî hûn jî tevlî vê yekê dibin ku riya çareseriya aloziya li Sûriyê tenê bi danûstandinên hundirîn hundirîn e, hêzên opozisyonê, hêzên rejîmê, aliyên hundirîn e. Belê rêzdar Sîhanok bi taybet em dixwazin ji we nas bikin bê ka asta amadekariyên we yên ji bûna lidarxistina vê kongreyê gihiştine ku derê? Heta niha xebatên ku we dana meşandin çi ne? Tiştên kêm mane çi ne? We qal kir ku heta avînê ev kongre dê bê lidarxistin. Rast e, yanî gorî zanyariyên û tiştên ji lijna amadekar derdikeve, ji komîta amadar derdikeve ku heziriyek dibe, hêzekî niştimanî Sûrî, demokratî, kesayet, partiyên siyasî yanî pir hewldan hene ku her kes hazir bibe. Li ser vî esasî ev kar bi vî rengî berdewam e. Her kes kî ne? Hûn ji me re qal bikin aliyên ku dê beşdarî vê kongreyê bibin kî ne? Yanî weke careke dî ez ji we re bibêjim ya sê kongrê yan jî komcivînên sereke çêbûne li Eyn Îsa. Li Eyn Îsa û li Kobanê 2018 û destpêka 2019 de. Û eynen jî civînekî tê bîra we komcivînekî pir mezin bû ji bona eşairên li herêmên Rêveberiya Xweser û derveyî wê jî. Nêzî 5000 kes hazir bûn di sisê Gulana 2019 de. Em karin bibêjin temamkirina wê jî û pê ve girêdayî hewqasî jê dûr nîne. 25 heyva 11 komcivînek kongirekî çêbû bû Cezîrê û Feratê. Ew jî di bin îşrafa û serkêşiya Meclisa Sûriya Demokratî. Ev bingeha vê kongrê hatiye avakirin bi rastî û ser vî esasî jî wek gavadî me got şeş komcivîn li Ewropa jî çêbûn. Partiyên siyasî ne, hêzên niştimanî sûrî ne, hêzên demokratî ne, em bêjin kesayet û ê ê navdar in, rûspî ne, ev hemû jî heziriyek heye û têkilîkî baş bi wan re hatiye kirin. Ku li vî kongrî hazir bibin. Belê, baş e, lê lê ev jî heye niha gelo ti aliyên ku we xwestibûn vexwendinê ji wan re bişînin da ku ew jî beşdar bibin weşandine ji wan re û qebûl nekirine ku beşdar bibin tu tu kes ango tu aliyên bi vê rengî jî hene? Bawer dikim hîna zû e ji pirsekî bi vî rengî re. Belê. Rêzdar Mihemed, bi taybet em dixwazin ji we nas bikin. Çiqas girîng e ku aliyên opozisyonê yên Sûrî bi giştî bibine yek da ku karibin xwe weke hêzekî giştî bidin îsbatkirin? Hevala Delal, êma me ji ewil de me se'î kiriye ku em hêzê Sûrî em biwehidînin yanî Etrafê Sûrî li gor em li hev rûnin û em bitifiqin ser bernamecekê heger ême îtîsalat bûna heger ferdî û heger cemaî hevalê me ji roja ku van ewdaa di hundirwê Sûrî de dest pê kiriye hevalê me îtîsalatê xwe kirine yanî dan û standinê xwe kirine bi hemû hêza re û bi hemû kes şexsiyatê wetenî di hundirwê Sûrî de ê ku xwedî wezn in û xwedî îmkaniyat in. A din gelek îtîsalatê xwe me kiriye li ger Rûsa, li ger Amerîkana, li ger Frensa, li gor li gel Brîtanya. Ev yanî me xwestiye ino em. Qediya Sûrî di hundir wê Sûrî de em hel bikin. Belê rast e ez jî em jî qala vê yekê dikin. Yanî mebesta me eger ev hêzên opozisyonê îro bi giştî bibine yek dê çiqas karibin rewşa herêmê bidin guhartin, aloziya li herêmê dê çiqasa bi bandor be ji bona vê çiqas girîng e. Mesela di vir de yek jê heta weke îro Sûrî îstîdadê xwe nedaye ke nîzam îstîdadê xwe nedaye xuyakirin li gor helekê. Ew li hilûl li cem wê ne û divê timam ridûxê jê re bikin wek berê. Wek zemanê berê ew ti hel heta wek îro terh nekiriya. Heger di tesrîhatê Welîd el Muellim, tesrîhatê Butheyne Şu'ban, tesrîhatê Bişar el Ce'ferî yanî heta weke îro kesê ji van tiştek terh nekiriye ku mirov bi îcabiyet li meselê binêrê. Yanî kon xeyrî Kongrê Astana û ma Astana yek, du, do, sê û berî midekê ev kongrê ku tê de rûniştin. Ew ne xwediyê helê ne. Ew hela wed'ê Sûrî, şe'bê Sûrî tê xwestin, ji miletê Sûrî tê xwestin. Ji etrafê ku îro di meydanê de nahiyek siyasî, di nahiyek meydanî de ev îro Weke divê wed'ê Sûrî ji we tê xwestin, ne ji Erdogan tê xwestin, ne ji Rûsa tê xwestin, ne ji ve em karin bêjin em dema ku em vî wed'ê ha pêk bînin em wan de'we bikin bi sîfetkî mêhvandarî, bi sîfet muraqib, bi sîfetê ku bên alîkariyê bi me re bikin wed'ê me hel bikin, ne wed'ê me teqîd bikin. Heta weke îro çareseriya ku mu'temeratê Astana ye ku heta bi talî Kirina ev etrafê duwelî weke Tirkî, weke Rûsa, weke Îranê ev ê ku û nîzam ê ku va kongre datîn heta wek kesî helek nedaniye. Ewa daniye her kes kî zawiya xwe diçûwe meselê. Tirk ji zawiya ku dixwazin wed'ê xwe hê bêhtir sazkar bikin û wed'ê û hundirwê Sûrî îhtîlal bikin. Rûs dixwaze quweta xwe di mentiqê de tesbît bike. Tirkî dixwaze zêdetir bike. Îran kezalîke li emir ji bo ku karibe bêhtir weke dibê hej û beja bavêje nav piyê Amerîkana û ew dewra wa di mentiqê de. Yanî kesî ku nîzam, nîzam heta wekî îro yek meşrû terh nekiriye. Ê ku di meydanê dixebitiye îdara me zatî, xweseriya me demokratî ew ê meşrû ji ewil û heta weke îro ew xwediyê helê ye. Ve hela ku em dibînin yanî ma terh kiriye û em dixwazin em pê biaxivin bi van etrafê ku dijminatiya me heta dikin. Werin ka em çareserîkê ji wed'ê xwe re bibînin. Timam êrîşî me dikin divê dixwazin Sûrî parçe bikin. Ku nêbê Sûrî parçe bikin. Em dixwazin heta weke îro me wed'ê Sûrî re girtiye. Bê çilo Selaheddîn el Eyûbî Quds, stand û berda ecan baş derve xweseriya me dîmoqratî îro wê dewrê em ê em in yê ku em karibin hîfazê ser yekbûna Sûrî bikin û em in ê ku em karibin Sûrî biparêzin ji çeta û ji irhabê û ji dakerkeriyê. Me gelek şuheda me qedimandina Ji dagirkeriya Tirka û êrîşê wan a li ser me, ji DAIŞ û Cebhat el-Nusra û êdî tir ku êrîşî welatê me dikirin, em hûn xwediyê helê di hundirûyê Sûrî de ê ku em pê têşin. Ve ayê me meşrûek me qedimandiye, em dixwazin dewra Amerîkana tê de hebe, Dewra nîzam bere bê em ne avêtina nîzam dixwazin. Em dixwazin wed'ê welatê xwe sazkar bikin û piştî wêne berem herin ser sindoqê întîxabata piştî wêne. Ne mişkile ye. Belê. Rêzdar Rêzdar Sîhanok yanê bi nêrîna we be. Heta niha bi qasî em dibînin projeyên çareseriyê hewldanên ji bona Yekkirina em bêjin opozisyona Sûrî ango xebatên ji bona rastî jî çareserkirina ango dawî anîn li rewşa heyî li Sûriyê tenê ji aliya Rêveberiya Xweser Meclîsa Sûriyeya Demokratîk ve ev tişt bi pêş dikevin. Îcar bi nêrina we bê aliyên din yên opozisyonê ku xwe weke hêzên opozisyonê dibînin li dijberî rejîmê ne lê di heman wextî de jî çiqas çareserî ji bona rewşa heyî dîtine Ev tiştê ku nayê xuyakirin. Çima yanî bi nêrina we bê ev rewş di encama çi de ye? Ji ber ku terefekî bi bandor, terefekî xwedî nerîn, xwedî stratejî, xwedî alav heta niha. Tevlî mesarên çareseriya siyasî nebûne. Yanî her kes dizane ku rejîma desthilatdar ew esasê pirsgirêkê ye. Bi hemû siyasetên xwe, bi hewqasî bi sîstemekî û desthilatdariyekî pir navendî, tolîtarî, bi vî rengî ew pirsgirêka Sûrî çêbû. Lê terefê dî de, terefê ê di navbera di kevane de em bibêjin opozîsyon, muarede, ew ne muarede bû û piraniya wê jî parçekî sereke bûn ji mîkanîzma desthilatdariya rejîma Baas ya Sûriyeyê. Fe ji bona vê em karin bibêjin wekî encama deh salê li pişt me ma, ev çareseriyê bi xwe re dernaxe. Ê ku navê xwe kirine opozisyon piraniya wa ne opozisyona Sûrî ne, ne opozisyona parçekî ji rejîma desthilatdar bûn û înqîlabek li ser vê ew ê çêbû ji wa we ye gorî xwendina we Demek nêzîk e û ev rejîm rejîma desthilatdar bin dikeve. Ev yek a di dua jî pirsgirêka Sûriyeyê di milê wê yê esasî hene. Milekî wê yê esasî tinekirina terorê. Ev terora DAIŞ'ê û Cubhetul Nusra û ev tendirewiya ya teterufa Ixwan Muslimîn pêş xist, ev lazim e venegerê. Lazim e rehê wê û rehê wê ji wî rehî ve rabe û pûçkirinek çêbibe û tinekirinek çêbibe ji bona çavkaniyên piştgiriya vî ramanî dikin, ev ramanê reş, ev fikrê reş, ev tevkîra ku hewqasî kuştin û tinekirin û îbade xêrî xwe dike. Û tevî jî ev tê eleqatî wî ne ji dînekî heye û ji ne netewekî heye. Ev zewahirê ê terorê. Ev ji milekî ve, ji milê dî ve jî berî deh sala miletê Sûriyeyê ji Der'a û Siweydaê û ji Qinêtra hetanî Qamişlo û Dêrikê rabûn ku gel dixwaze guhertinê ew guhertin heger ku em Meclisa Sûriyeyê û em di şîwazê Rêveberiya Xweser derxin Baş e ka guhertin çi rengî çêdibe? Ka ev opozisyona Sûriyê eva îtîlaf be yan jî bi hemû beşê xwe yê îtîlafê? Yan jî evê ku derveyî îtîlafê ev menasatê dî ka di milê dezerî de, di milê nezerî de, di milê perensîbên giştî ji bona guhertina demokratî Sûriyê de çi pêşxistina? Her kes bila zanîbê roja ku Meclisa Sûriyeyê Demokratî û nûnerên Rêveberiya Xweser dê di civînekî navnetewî, heremî, îtîrafekî Netewên Yekbûyî pê heye di wê civînê de hazir bûn ê her kes saetê xwe îda mêzênê ê bibêjê ew dem demê çareseriyê ye. Lê heta niha tim û tim dûrxistin, vîtowa Tirkî, buhaneyî, buhaneyî, buhane tim û tim ji me re dibêjin Tirkiye nahêlê ew hûn hazir bibin û vîto li ser we heye. Yanî ev buhane ne bi reya min de. Ev buhane ne hê jî taban em em li ber vê nesekinîne berdewamkirina kar e û xebata me li pêş dikeve wekî Rêveberiya Xweser û wekî mesedê jî û îro hin gavnî muhim hatine standin bi rastî. Îda jî her kes jî gorî têkiliya fam dike dibêje ger win di ne çareseriyê de bin, ger win di ne civa civîna de bin Heman ji xwe min dizanin ev derfetê pêşxistinê û derfetê çareseriyê kêm e. Ji bo newilo jî heta niha ev muarada hene û ev gavên hatiye standin 15 esîtana, 11 Cinêv, pênc cewlê ê Lijna Destûrî hemû li aliyê rejîmê disekinê Û ji xwe rejîm îde ew îtîrafê nake bi vê bi vê muaredê û ji bo newilo jî heta niha yanî li ser asta tîqenî li ser asta tîqenî em me behsa meselê nezerî û me behsa meselê alav û destek û û çareserî û meselê stratejî dikirin. Em li ser meselê tîqenî yanî wefdê rejîmê wefdekî ne wefdekî muxewel e lê piştgiriya wî heye ji hikûmeta Sûriyeyê an desthilatdariya Şamê. Yanî ev îzen ev ne xwedî biryarê ye. Ev wext hundakirin e. Wext derbaskirin e. Ê ji bo ne wilo ev alozî tim û tim li paş dimîne. Belê Rêzdar Sîhanok ji xwe têkildarî tiştê ku Rêzdar Sîhanok jî gotiye em dixwazin vê pirsê ji we bipirsim bi taybet. Yanî bi nêrîna we bê cudahiya gava ku îro mesedê hazirtiya wê dikî ji gavên berê ku hêzên qaşo bi navê opozisyonê pêk anîne weke Cinêv, Riyad, Astana her wekî din tiştên ku di bin navê çareseriyê tên derxistin. Cudahiyekî bi çi rengî mirov dikare bibîne di navbera her du xebatan? Yek jê ev meşrûî ku Meclisa me yê Sûriya Demokratî, MESHD, teqdîm dike, ê ku jê baz bide ew hela Sûrî naxwaze û hilûla ji Sûrî re naxwaze. Heta weke îro nîzam jî jê baz daye ji ber nîzam jî naxwaze hela. Ji ber çi tewecuhat li gor tiştê ku em di meqayîsê mentiqê û siyasetê wana de em tê fêm dikin yanî Sûrî jî weke enûn ka Elewî jî dixwazin dewletkê ji xwe di hundir wê Sûrî de çêbikin. Guhdar nakin bêtir tehalûfatê we nîzam îro bi Tirka re didê me ye heta weke îro tiştê ku Tirk êrîşî me dikin û me dikujin û hicûmî welatê me dikin ne bê izna nîzam e û ne bê muwafeqa nîzam e. Nîzam bi xwe mutefeq e li ser wed'ê Tirka û êrîşî dagirkeriya wan e û êrîşê wan e. Ev yek. Ya duwê mesela Îtîlaf, doh bû Nesr El Herîrî dibêjî heqê Kurda tiştek li cem me nîne. Çend Kurdek belkî li cem me hene di hundir wê îtîlafê de dibêje ye'melûne ledeyna kemuwezzefîn. Dibêje ka li ser alkat bêne, ka ewna di bofê de dişixulin li cem me Nesr El Herîrî, di metbexa wa de dişixulin, ka çi ji war dikin em nizanin. Û ez Dengê xwe ji vir jî dibime wa kesa. Hûn bi çi rengî bi îtîlafê re kar dikin dema ku reîsê îtîlafê hebûna we nefî dike yanî ka e'da di hundir wê îtîlafê de hûn çi ne îzen? Paşa wê demê hûn çawa vê yekê fêm dikin? Ew na. Hûn çawa fêm dikin? Yanî eger îro wan kurdina tenê weke alav di destê xwe de bi kar tînin. Em fêm dikin û ev kesa va kesa xwe firot yanî bi vî rengî ku Nesr el Herîrî dibêjî Li ser wa tebiqên û kemurtezîqe ne li cem wan e. Li cem Tirka, Tirk îro ew rîayeta Nesr el Herîrî û Îtîlafa Sûrî dike. Tevî ku nû îro di hundirwê meşrûê me de kî hazir bibe di vî kongrê ha de em em dixwazin yanî me tîsalatê xwe me kirine bi Sûrî û xeyrî Sûrî re. Lê fi nîhaya Fi nîhaya heger kesek bi amenekê xwediyê helê mana îdara me yî zatî, xweseriya me yî dîmoqratî em in ê ku vêca em ê karibin Sûrî umûmen birêve bibin. Ne tenê Sûrî parçek jî parçek jî em refet dikin. Em Sûrî ne û pêşketina Sûrî û avakirina Sûrî û hilandina dagirkeriyê ji hundir wê Sûriye vaye girêdayî bi me ve. A din em bi hêvî ne ji dostê xwe li ser vê minassehanê ku îro em li ser wê civiyane di etrafê me yê duwelî de hêviyê me meselen bi Frensiya re hene, hêviyê me bi Amerîkana re hene, hêviyê me bi Brîtanya re hene ku arî me bikin em welatê xwe biparêzin ji Tirka û tiştê ku Tirka kiriye bin destê xwe de em ji bin destê wan derbiqin û Tirk vegerin merceiya ku ew jê derketine. Baş e. Rêzdar Sîhanok, em vê jî bipirsin ji we. Niha bi qasî ku em dizanin ev kongreya ku em behsa wê dikin ji destpêka bernameyê de dê li derveyî Sûriyê bê lidarxistin. Îcar ji bo vê jî em dixwazin bi taybet yanî nêrîna welatên ji derve ji bona kongreyê ango gavekî bi vê rengî çiqas girîng dibînin, çiqas erênî vê gavê dibînin em. Yanî danûstandin bê guman ê heye lê em bersivekî bû pirsekî vî rengî heta niha wilo bersivekî zelal hîna nehatiye 100% ji hemû milî ve. Yanî milin hene piştgir in ji bona vê meselê lê hin dî jî hene di wê navberê de hûn hene jî hewqasî germ nêzîk nabin. Belê yanî bi qasî me fêm kir ku yanî wê ev kongre li derve bin lê ema hîne jî hazirtî bi taybet ango danûstandin di vê derbarê de hên jî bi rê ve diçin. Rast e, rast e berdewam e. Yanî ev encama dawiyê mero hîne zû e ku em komî ser hevdû bikin û yek encamê jê derbixin. Belê. Rêzdar em vê ji we bipirsin bi taybet me got tê gotin ku di navbera Mesedê de di va dema dawî de her wiha Mesedê û Hey'a Tensîqa Netewî a ji bo guhartina yanî Hey'et Tensîq li Wetaniyê li Teğyîr el Demokratî tensîqek di navbera wan de têyê çêkirin, danûstandin tê çêkirin. Ev ber bi gavekê bi çi rengî ye ev gav? Em çi gavê nêzîkbûnê em hêja dikin di navbeyna me, di navbeyna Mesedê de û di navbeyna fesailê wetenî di hundirûyê Sûrî de. Çi kesê ku yanî çi quwa ku ber bi me bê di vî meşrûê helê di hundirûyê Sûrî de Em gelekî em hêja dikin û em tirhab dikin bi wana ku demî me bin û em bi hevdû re taqatê xwe û xeyrî xwe em teva biwehidin, em bikin yek ji bo xatirê ku em zexmekî bişeklin bi alîkarîk duwelî ê ku dixwazin çareserî di hundirwê Sûrî de hebe û ka ê ku di feleka Îranê û feleka Tirkî û feleka Rûsa wana de ev ê hanê Em karibin ewda ji destê wana em derbixin mubadera me mubaderek wetenî ye û çi kesê demî me bibê em bi wara em amade ne heta bi talî. Gavin hatine avêtin. Bes weke hevalê me Sîhano got ku hîna zû e em karibin li mesatê talî em deynin ser li ser meşrûe. Belê. Rêzdar Sîhanok bi taybet di vê derbarê de Gelo agahiyên di destê we yê heyî de yanî di derbarê danûstandinên di navbera Mesedê û ev hey'a tensîq de gihiştine çi astê, nirxandin, hewldan li ser çi esasê têne kirin? Bi taybet jî ku ev çend roj in ji aliyê hey'a tensîq ve daxuyanî derdikevin ku dibêjin heta astekê bi Mesedê re gihiştine encamekî. Ez îro endamekî ji Komîta Diyaloga di navbera Mesedê û Heyetê Tensîq de ye. Ji we re tekez bikim, hetanî vê kîliyê lihevkirinekî dawî çênebûye. Em karin zelal zelal bibêjin diyaloga me berdewamkirî ye. Lê ev diyalog ji bona diyalogê berdewam nake. Yanî hema hertim ev diyalog li pêş bê, na ev ê çênebê. Careke dî em bibêjin ev diyalog berdewam e lê em negihîştine asta ku em li hevdû bikin. Baş e, xalên ku hatine nîqaşkirin heta niha çi ne Rêzdar Sîhanok? Yanî tiştê ku hûn karibin parve bikin. Helwestên dawî derdikevin em ne berpirsê wê ne. Helwestên dawî ê ku ji rayedarê Heyet Tensîq derdikevin ew aîdê wa ye. Em berpirsiyara vê narajinê de. Belê berpirsyariya wê ranekin lê belê hûn di vê derbarê de çi dibêjin? Yanî xal û nîqaşên ku heta niha hatine kirin li ser çi ne wek nîqatên destpêkê herî kêm? Dîsa jî ez dubare bikim yanî îtîfaq hetanî derbikeve ji xwe lazim e bibe îtîfaq. Belê. Hetanî dernekeve diyalog e. Em hîna di wê merhela diyalogê de ne. Kengî me ew diyalog bi dawî kir û sererast bû di navbera me her duwa de, wî çaxî dibe îtîfaq û wî çaxî lihevkirina me belav dibe û îlan dibe. Heta niha diyalog e. Baş e rêzdar Sîhanok. Lê bi taybet em derbasî xalê dîtir bibin ku ev jî girêdayî bi taybet zihniyeta rejîma Sûrî heta niha. Îro em dixwazin bi nêrîna we nas bikin. Yanî yekkirina hêz û aliyên opozisyonê yên Sûrî bi giştî dê karibe zextekî bi çi rengî li ser rejîma Sûrî da ku ber bi guhartina ve biçin. Rejîma Sûriyeyê zûriya xwe naguharê hetanî terefekî li muqabilî xwe nebînê, terefekî pê pê yanî di di prosesa civînên çareseriya pirsgirêka Sûriyeyê de hetanî terefekî nebînî xwedî rol, xwedî bandor, xwedî hêz, xwedî proje. Wî çaxî ev zûniya xwe ne mecbûr e biguherê. Zaten dîsa jî em dubare bikin, rejîma Sûriyeyê, rejîma desthilatdariya Şamê li ser esasekî fikrî teng rabûye, li ser alavûn, alavên û stratejiyên pir teng in bi rastî û hetanî astekî jî tinekirina ev pirrengiya di hundirê wê Sûriyeyê de. Lê li muqabilî xwe heta niha ev tev de jî piraniya kesayetên Heyet Tefawud ya muarada Sûrî bi nike ne bi qasî ne bi qasî hêza rejîmê ye. Ji bo ne wisanê heta niha em bibêjin bi reqem bi reqem ê ku bi ser ketiye aliyê rejîmê serketiye û aliyê ê îtîlafê û aliyê temamê aliyê opozisyona Sûrî ev eva fermî eva ku navê wê di biryara dido dido 54 hatiye zelal hinga behsa wekî menesa Qahîra, menesa Mosko, hey'a Riyad ya tefawudê û eynen wisa jî dibêje xênî wa jî. Xênî wa jî dibê dibê hinekî dî li derveyî ve bin. Welakin ê ev muarada fermî îtîraf bi we kiriye, rejîm wê nabînê hemberî xwe, wê nabînî pêş muqabilî xwe ji bona diyalogekî pê re bike. Yanî wek em bibêjin mixabin, wek henek henekpêkirinekî ye. Rejîm kengî zoniya wê tê guhertin, kengî nîzîkbûnê bû û gav bû çareseriyê de bêjê hinge hêzekî yan jî terefekî muqabilî xwe bînê ku bandora wî û rola wî ji ya wî ne xurtir bê ne kêmî ya wî bê. Ev jî încex di rêveberiya xweser de û di pêkhatiyên wê de û di pêkhatiyên Meclisa Sûriya Demokratîk de hetanî û hêzên demokratî ê Sûrî ê dîtir hetanî karîbê bi vî rengî gavekî bistênê û biryarên yan jî tefasîlên Û detêlên ê biryara navnetewî dido dido 54 ji her çar aliyê pêk tê, yek ji wa merhela întîqalî û hikûmetekî întîqalî çê bibe û çareseriyekî vî rengî çê bike heta bigihêje meseleyê destûr û meseleyê întîxabata wî çaxî bi vî rengî çê dibe. Careke dî em dubare bikin. Hetanî Meclisa Sûriya Demokratîk wekî nûnerê Qesedê û nûnerê Rêveberiya Xweser di emeliya siyasî de hetanî tevlî van mufewedatene bê, bere kes ne jî ê çareseriyekî giştî çêbibê. Baş e ez Çareserî bi vî rengî nayê standin. Belê Rêzdar Sîhanok wisa jî tê gotin, dezgehên ragihandinê gelek propagandayê bi vê rengî dikin ku di vê dema dawî de jî mesedê hevdîtinên wan bi rejîmê re ango bi hikûmeta Şamê re çêbûbû. Gelo tiştekî wisa hebû ji ber ku ti daxuyaniyên fermî ji aliya mesedê ve derneket lê tenê li ser dezgehên ragihandinê ev yek dihate parvekirin. Ti hevdîtin di navbera mesedê de û rejîma Sûriyê de çênebûne. Belê. Lê ez bibêjim qutkirin jî çênebûye. Yanî ji dawiya 2016 ve û destpêka 2017 de û du cara 2018 de û her wiha piştî wê jî hin hevdîtin çêbûne lê ew çareserî mesela sponser raî ku ku karîbê zextekî li Sûrî bike û û famêla navnetewî Netewên Yekbûyî piştgir bê jê re yanî her kes zanê pirsgirêka Sûrî Ê pirsgirêkekî navnetewî heremî ye. Fe hin hin alav in ku werin standin yan sponser, raî, ji vê emeliyê re hebin lazim e bi vî rengî hebin ji bona bêhtir dextekî bikin û û karîbin îcbar bikin terefê dî li ser û xalên ku digihîjin hevdu. Lê li ser asta vî rengê henê tê guhertin di zoniya rejîmê de heta niha nîzîkbûnekî nehatiye standin û li ser wî esasî ye xwe dîsa xwe henekpêkirinekî li xwe dike pêşî dibêje ez ê vegerim 2011 bi şêwazê rejîmekî desthilatdar pir navendî û ev jî ne mumkin e bi rastî ev wekî xewnekî ye ti esasê wê nîne ye ku careke dî rêzayîn bê. Belê. Rêzdar Sîhanok Dîba nûnerê Meclîsa Sûriyeya Demokratîk ku te ji Misrê bi me re hazir bû. Gelek spas ji bo nirxandin û şûriveyên te. Gelek spas bo. Belê di dawiya de Rêzdar Mihemed Ebas eger nêrînek we hebe, daxwazek we hebe ku hûn di riya ekrana me re bi temaşevanan re parve bikin bi taybet di mijara danûstandinên Sûrî Sûrî de însiyatîva MSD'ê ji bona çareserkirina. aloziya li Sûriyê? Yek jê me komîtan me çêkirine bi hatine kelifandin, bi dan û standinê, bi van cîhatê me di hundir wê Sûrî de heger ê çekdarî bin û heger yê siyasî bin û heger partiyên Me di hundirwê Sûrî de ê ji dervê muarada ew di hundirwê muarada de em dikin û em ê bikin. Lê tiştê ku em dixwazin em bi gijnê de em kongirekî netewî Sûrî em çê bikin û di hundirwî wî kongirî de em bigihina Nuqatê saxlem û hêja ku karibê hîfazê ser yekbûna welat bike, yekbûna milet bike, hiqûqê milet pêk bîne ji kurda, ji ereba, ji xiristiyana, ji ermena, ji tirkumana û hîfazê ser edyana û muteqedatê milet timamî bike. Em dixwazin ema em nîdaê ji aliyê xwe ve jî diwecihînna. Ji dewletê ku destê wa di Sûrî de heye, em dixwazin arîkar bin bi me re ku em karibin wed'ê miletê xwe, welatê xwe em em sazkar bikin û em cî bikin, em wê xilas bikin ji destê dagirkera, em wan em milet xilas bikin, welat xilas bikin ji bin destê van quwê tekfîrî û em ji bin destê tirka xilas bikin û em Xwe bigihîne projena ku em karibin hikûmeteke wetenî, teedudî, dîmoqratî, lamerkezî em ava bikin di hundir wê Sûrî de ku di riya wêna re miletê Sûrî bigihê doza xwe di di cemî'ê mun'etefatê ku di hundir û de têne şekilandin. Bi serokatiya timama Ê heta niha di meydanê de û ji mesleheta Sûrî û ji mesleheta miletê Sûrî kiriya îdara me yî zatî dîmoqratî ew tecribe xulasa tecribe ku miletê me di hundirwê Sûrî de ji veqe mukewînata ku timama îstîfade jê kiriye û gihane gotin û evaya divê Sûrî umûmen di bin siha vê tecribê de derbas bibe û ev tecribe lê bê tebiqandin. Rêzdar Mihemed Ebas, Sekreterê Giştî yê Partiya Kombûna Netewî ya Kurdistanê, gelek spas ku tu jî bi me re hazir bû. Saeta we xweş. Belê, temaşevanên me bi vê awayê jî em xeleka xwe ya îro bi dawî dikin. Heyanî demeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş ji we re.